و هەڵوێست و یەکدەنگی کورد لە باشووری کوردستان یەکگرتنا کورد لە باشووری کوردستان لە ڕۆژاوای کوردستان هەتا باکووریش چۆ دەبینن؟ بەڵێ وەکە ژوابش دیارە بەرگریا کو لە ڕۆژاوای کوردستانی بوو کو بە حەزاران شەروان ji her çarbeşê Kurdistanê bi erka xwe ye neteweyî, niştimanî û parêstina rûmet û şerefa gelê Kurd parastin. Bêguman rûdanên ku li Rojavayê Kurdistanê ku pêk hat, ew rûdaneke ku hazir û konseptî qetliam û dagerkirin û têkbirina destkeftiyê gelê Kurd weke ku li Rojava bo başûr jî bû, ji bo Rojhilat jî bû, ji bo Bakur jî bû. Êrîş li ser destkeftiyên gelê Kurd bûn, li ser hebûna gelê Kurd bû, li ser statûya gelê Kurd bû. Bêguman şehîdê her çarbeşê Kurdistanê ne. Pêwîst e ku peyama şehîdan ku bi cangoriya xwe dan her çarbeşê Kurdistanê bê wateya ku em peyama yekrêziyê dan me, a yekpêkanîna yekîtiya neteweyî dan me, a ew peymanên ku Kurdistan di nava xwe de perçe kirbûn ji holê rakir, em bihêvîne em ê layıqî şehîdê xwe bin û ew peyama ku wan dayê em soz din ku em ê hetanê ku derfet û îmkanê me hebe ji bo yekrêzî û pêkaniya yekîtiyên neteweyî em ê tekoşînê berdom bikin. Peyameke bo cîhan, bo Bakur, bo başûr, bo Rojava, bo Rojhilat. Di berxwedana Rojavayê Kurdistanê êrişê li Rojavayê Kurdistanê bo me hate diyarkirin ku ji bilî gelê Kurd tu piştgirî niye. Gelê Kurd bi hêza xwe, bi îradeya xwe, bi hemû hestên xwe yên niştimanî li xwe bi xwedî derket. Kurd li xwe bi xwedî derket. Em bihêvîne ev xwedî derketin bo demê pêş de jî ku em ê bi yekrêziya xwe em ê cîv cîv.